Baş xwendekarê me hêja û delal ez mamoste Cemîla Werima mamosteyê branşê bîrkarî refê 4 îro waneyeke nû wekî waneya me ya borî de em hevdû re fêr bûbûn bê çawa em derdor û rûberên hin teşeyan nas dikin îro em ê di wana xwe berdewam kin û rûber û dordora hin teşeyên din jî nas bikin. Li cem me weke em dibînin kenarên kenarên rastên hev li cem me heye. Kenarên rastên hev dema em bêjin kenarên rastên hev em ê em em ê çawa vê kenarê em ê pênase kin û em ê nas bikin. Li vê dê dema em bêjin kenarên rastên hev teşeyeke çargoşe ye wekî em dibînin A, B, C, D wekî em bînin teşeya ma çargoşe çargoşe ye. Her du kenarên beramberî hev rastên hev in, her du goşeyên beramberî hev yeksan in û li cem me di vê teşeya henekê de jî ji goşeyekê em bilindahiyek me çêkiriye li ser kenarên beramberî wê nakê. Bi tîpa name nîşan kiriye. Wekî em dibînin dema em werin em derdor û rûberê vê teşeyê nas bikin. Em ê çawa rûber û derdora vê teşeyê em ê nas bikin? Li vê dê ji xwe me wekî em hevdû re niha em berî niha fêr bûbûn bê zagona her teşeyekê heye. Li ser vê zagona henekê em rûber û derdora vê teşeyê em ê nas bikin. Rûberê vê kenarên rastên hev zagona wênakê çi dibêjê? Bêje rûber. Li cem me rûberê kenarên rastên hev dibêjê li cem me ji xwe weke em dibênin bilindahî heye. Bilindahî li cem me ba na bilindahî ye û li cem me li vê dê ji ca dara em bêjin binke. Li cem me binke ye. Zagona rûber dibêjê bilindahî binke binke hevdanî bilindahiyê li cem me rûber em ê bi dest bixin. Li vê dê em bêjin. Hevdanî binke. Ji xwe rûberê xwe em tîpa sa em em nîşan dikin. Li vê dê dema em werin em bêjin bilindahiya me 4 santîmetre ye û binke li cem me 5 santîmetre ye. Em ê çawa rûberê vê çargoşeya xwe ya kenarên rastên hev em ê bibînin, li vê dê em ê bêjin 5 hevdanî 4. Dema em werin em hevdana va her du hijmarê xwe ya bilindahiyê û binkê bikin, li cem me 20 didê me li cem me rûber e. Em rûberê kenarên rastên xwe rastên hev em bi vî awayî û bi vê zagonê em dibînin. Dema em werin em bêjin derdor. Derdora kenarên rastên hev li vê dê em ê çawa bînin û ji xwe em zanin zagoneke wê jî heye. Zagona me ya derdora kenarên rastên hev çi dibêje? Dibêje komkirina her sê Her çar kenara em komkirina her çar kenarên rastên hev komkirina wanekê em derdorê bi dest dixin. Komkirina her çar kenarên rastên hev, komkirina wanekê em derdora xwe bi dest dixin. Dema em werin bêjin kenarê me li vê dê li cem me B a 5 santîmetre ye. Li cem me B C li cem me 2 santîmetre ye. Ji xwe wekî em hevdû re fêr bûbûn her du kenarên beramberî hev rastên hev in û yeksanî hevdû ne wekî em dibînin ev jî li vê dê binke li cem me 5 santîmetre ye kenarên beramberî B C A D ye ew jî 2 santîmetre ye. Ka em werin derdora xwe bi vî awayî bibînin. Ji xwe derdorê weke em hevdû re em zanin bi tîpa pa tê nîşankirin û komkirina her çar kenara em derdora xwe nîşan dikin. 5 komî do komî 5 komî di do. Bi vî awayî bi komkirina her çar kenara em ê derdora xwe bibînin. Ji xwe kê em werin hijmarê xwe em kom bikin li cem me 14 santîm didê metre didê me. Li vê dê bi vî awayî me derdora kenarên xwe yê rastên hev me nîşan kir. Wekî em dibînin li vê dê kenarên rastên hev çargoşeyek e, her du kenarên beramberî hev rastên hev in û yeksanî hev in. Li cem me bilindahî ji goşeyekê li ser kenarên beramberî xwe hatiye çêkirin û li cem me ji xwe wekî em dizanin bin eşkêl eşkêlê eşkêl jî hene eşkêlê vê kenarê me eşkêlê ji A heta C li cem me tîk tê li ser eşkêlê ji B heta D. Di eşkêl di kenarê me yên rastên hev de di eşkêl hatine çêkirin. Her du eşkêlê me tîk in li hev û hevbirîn in di xalekê de. Ji xwe wekî em dizanin me dît jî zagona kenarên rastên hev di rûber de bilindahî hevdanê binkeyê ye û derdor jî komkirina her çar kenara me derdora xwe dît û bi tîpa pa jî me nîşan kiriye. Bi dawiya dîtina derdor û rûberê kenarên rastên hev, em ê derbasî teşeyeke xwe ya dî bin, çargoşeya hemkenar. Çargoşeya hemkenar li cem me weke em dibînin A, B, C, D me xêz kiriye û her çar kenarên vê çargoşeya hemkenar yeksan in. Bi a ba yeksanî ba ca ye, yeksanî ca da ye, yeksanî da a ye. Wekî em dibînin her di goşeyên beramberî hev yeksanî hev in û di eşkêl jî ji ba heta da hatiye çêkirin û ji a jî heta ca jî hatiye xêzkirin. Her du eşkêlên me hevbirîn in û tîk in li hevdu. Wekî dema ku em tên em bêjin em ê derdor û rûberên vê teşeya xwe bibînin. Em ê çawa em ê derdor û rûberên vê teşeyê bibînin? Li vê dê destpêkê ji xwe wekî em dizanin ji goşeyekê ji goşeya A li ser Kenarên beramberî wênakê em bilindahiyekê çêdikin, ev li cem me bilindahî ye. Bilindahiya li cem me ev kenarên beramberî ku ev ji vê goşeya ku me li ser kenarên beramberî wênakê me bilindahî çêkiriye, li vir de ca li cem me binke ye. Dema em werin em bêjin ka em ê rûberê Çargoşeya hemkenar bibînin. Em ê çawa bînin? Zagona vê teşeyê çi ye? Zagona rûberê çargoşeya hemkenar dibêje bilindahî. Hevdanê binke. Dema em bêjin bilindahî li vê dê li cem me di du santîmetre ye û li cem me binke jî binke jî li cem me pênc e. Em ê çawa rûber bibînin? Ji xwe wekî em dibînin zagona ênakê bilindahî hevdanê binkeyê ye. Em ê ên zagona xwe bi hijmara çêbikin ji xwe weke rûber em hevdûra me nas kiriye bi tîpa sa tê nîşankirin. Bilindahî li cem me du santîm e, hevdanê binkeyê ye pênc santîm li cem me heye. Hijmar dema em werin hevdana xwe bikin li cem me deh didê me deh santîmetre ye. Li vê dê rûberê çargoşeya xwe ya hemkenar em vî awayî dibînin. Dema em werin em bêjin ka em derdorê bibînin. Derdor, derdora çargoşeya hemkenar. Derdor, dema ku em tên em bêjin ka em derdora vê eşkêla xwe bibînin, ji xwe weke em hevdû re em zanin derdor. Hijmarên ew yan ew menên dam ê ku teşeyekê dorpêç dike. Bi vî awayî em kenarên xwe, her çar kenarên xwe em komî hevdu dikin, bi vî awayî em derdorê dibînin. Ji xwe wekî me nas kiriye bi tîpa pa tê nîşankirin û komkirina her çar kenara dema ku ji xwe wekî me em hevdû re fêr bûn dema me got binke 5 santîmetre ye dema ku em em hevdû re fêr bûbûn bê eşkêla me her çar kenar yeksanî hev in. Dema em vê kenarek de cel cem me 5 santîmetre ye di encamê didê me da a jî 5 santîme û a B jî 5 santîmetre ye û B C jî 5 santîmetre ye ji ber ku her çar kenarê wê ne yeksanî hevdû ne. Li vê dê dema em tên em bê komkirina derdor komkirina her çar kenara ye em tên em dibêjin 5 komî 5 komî 5 komî 5. Encam çiqa didê me? 20 santî Mitra didê me. Bi vî awayî wekî em dibînin xwendekarî me hêja û delal, çargoşeya me ya hemkenar wekî em dibînin ew teşeyek e, her çarkenarê wê na yeksan in, her du goşeyên beramberî hev yeksanî hev in û her du kenarên beramberî hev rastên hev in û li cem me du eşkêl jî hatine çêkirin, her du eşkêlê me hevbirên in û li hev tîk in. Û me nas kir bê derdorê em çawa dibînin jî û rober jî em çawa dibînin. Ji xwe rober me bilindahî hevdanê binkeyê kir û derdor jî me komkirina her çar kenarê xwe me kir. Dema em tên dibêjin rober li cem me şêwazekî dî heye ku em roberê xwe yê çargoşeya hemkenar bibînin. Zagoneke dî heye ji bilindahî hevdanê binkeyê em karin zagoneke dî jêr çêkin ji bo em rûberê xwe bibînin. Ev zagona me çi dibêje? Di zagona me ya rûber di çargoşeya hemkenar de dibêje hevdana hevdana her du eşkêlan Belavî di dua. Ev zagoneke din e, em karin bi vî awayî rûberê xwe yê çargoşeya hemkenar bibînin. Dema em werin em bêjin li cem me pîvana eşkêla li cem me heye û ku em werin eşkêlê xwe em zagonê de em nîşan bikin û hevdana eşkêlê xwe bikin û belavî di dua bikin li cem me jî wê rûber bidê me. Bi vî awayî xwendekarê me yê hêja û delal me te kenarên rastên hev me nas kir, bê çawa derdor û rûberê wê nake em diyar dikin û em dest dixin û me çargoşeya hemkenar jî me nas kir bi bi çi taybetmendiyê wê nake jî hebûn û çawa rûber û derdora vê teşeya xwe jî em dibînin. Xwendekarê me li vê dê em têne teşeya xwe ya dawî sêgoşe li cem me heye. Sêgoşeya xwe em ê nas bikin bê çawa rûber û derdora wanekê em ê bibînin. Li vê dê destpêkê li cem me ji xwe em nas dikin sêgoşe sêgoşeyeke hemkene sê sê hemkenar e. Li vê dê û hin cûreyên sêgoşeyê jî li cem me hebûn û me em hevdû re fêrî wan cûreyên sêgoşe em bûbûn. Dema ku em werin ji xwe hinek taybetmendiyên sêgoşe li cem me hebûn, me nas kiribûn taybetmendiyên sêgoşe çi ne û îro em ê bi hevdû re fêr bibin bê çawa em derdor û rûberên sêgoşeyê em ê bibînin. Li vê dê du cûreyên dîtina derdor û rûberên sêgoşe li cem me hene. Destpêkê dema sêgoşeyeke tîk li cem me hebe an jî sêgoşe bi giştî jî em çawa derdor û rûberê wanekê em bibînin. Destpêkê ka em werin dema ku sêgoşeyek li cem me hebe ev sêgoşeya me tîk bê. Em ê çawa rûberê wê nakê û derdora wê nakê em ê nas bikin. Li vê dê zagona wê nakê heye, em ê zagona wê bi hevdu re li ser tepên binivîsin û em ê rûberê wê nakê bibînin. Dema em werin em bêjin sêgoşeya tîk, em werin rûberê sêgoşe bibînin. Rûber, Dema ku sêgoşeya me tîk bê li cem me, em ê ên, em ê bêjin her du kenarên li hev tîk, em ê hevdanî hev kin û em ê belavî di diwa kin. Belavî di dua. Her du bi hevdana her du kenarên li hevtîk, em ê belavî di dua kin wê li cem me dema ku sêgoşeya me tîk bê, bi vî awayî û bi vê zagona hinekê em ê rûberê wênakê bibînin. Ka em werin em rûberê xwe bi tîpa sa em nîşan bikin. Li cem me dibêje her du kenarên li hevtî, a, b û b jî c. Dema em werin em bê a, b, sisê, hevdanî, b, c di du û li cem me ji xwe weke em dibînin em ê belavî hijmara di du bikin. Li vê dê li cem me encam di do hevdanê sisê, li cem me şeş didê me, belavê di do encam li cem me sê santîmetir didê me. Bi vî awayî û bi vê zagonê em rûberê sêgoşeyekê dema ku tiyê tîk bê li cem me em dibînin. Ka em derdorê dema em werin derdora wênakê bibînin. Derdor wekî em hevdu re fêr bûne bê komkirina her sê kenarê sêgoşeyê em derdorê dibînin. Li vê dê derdor ji xwe bi tîpa pa em nîşan dikin û komkirina her sê kenarê wênakê ji xwe wekî em dibînin a ba sê santîmetre ye û ba ca jî du santîmetre ye û a ca li cem me dema ku em bêjin heşt e. Ka em werin derdora xwe em bibînin. Em ê çawa bînin? Em ê ên, em ê bê sê, komî do, komî heşt. Li cem me encam çiqas didê me? Wekî em dibînin li cem me encam 13 santîmetre didê me. Bi vî awayî dema ku sêgoşeyeke tîk li cem me hebe, em derdor û rûberê wênakê dibînin. Ji xwe kê em dibînin rûber hevdana her du kenarên li hev tîk, em rûberê sêgoşeya xwe ya tîk em bi vî awayî dibînin. Dema em tên em bêjin derdora wêna komkirina her sê kenarên rastên hevdua. Dema ku em werin bêjin sêgoşeya me ne tîk li cem me heye. Yanî sêgoşeyek bi giştî em ê çawa derdora wê nake û rûberê wê nake bibînin. Ji xwe wekî em dizanin her tim ji bonî em rûber û derdora teşeyekê bibînin li cem me zagonek heye em li ser wê zagonê em derdora wê nake û rûberê wê nake bi dest dixin. Li vê dê bi sêgoşeya me dema ku giştî li cem me hebe li vê dê b, b, c, a li cem me ye. A, A, B, C sêgoşeyek li cem me heye. Ev sêgoşeya me li cem me me bilindahiyek çêkiriye. Bilindahiya me ji goşeya A li ser kenarên B, C hatiye çêkirin û li em ê ên em ê derdor û rûberê vê sêgoşeya xwe bibînin. Dema em dibêjin rûber. Rûberê vê sêgoşeyê em ê çawa bînin? Wekî em dizanin zagona wênakê çi dibêje? Belavî di doa. Wekî em bînin bilindahî hevdanî binkeyê û belavî di doa em rûberê vê sêgoşeya xwe em ê bi vî awayî bibînin. Ka em werin dema em bêjin rûber tîpa sa me nîşan kiriye û em ê ên zagona xwe bi awayê hijmarî jî nivîsin. Li cem me bilindahî çar santîmetre ye. Û li cem me binke çiqas e? Deha hevdanê. Deha û belavî dido. Li cem me çar hevdanê deha 40 didê me û belavî hijmara dido. Li cem me encam çiqas didê me? 20. 20 santîmetre didê me. Wekî em dibînin rûberê sêgoşeya xwe me bi awayê bilindahî hevdanê binkeyê belavê hijmara dido me rûberê wênakê bi dest dixistiye. Dema em werin bêjin derdor. Derdora sêgoşeya xwe em ê çawa bînin? Wekî em bi hevdu re zanin derdora wênakê komkirina her sê kenarên sêgoşeyê ye. Bi tîpa paş xwe em nîşan dikin, em ê ên em ê derdora wênakê bi komkirina her sê kenarê wênakê em ê bînin. Em bêjin a b pênca komî b c dehe. Komî ca a heşta. Bi komkirina va her sê kenara li cem me derdorê didê me wekî em dibînin pênc komkirinî deh 15 ye û komî heşt 23. Li vê dê em derdorê bi vî awayî dibînin. Xwendekarî me yê jaw delal wekî me dît sêgoşe li cem me hebû, sêgoşeya me ji xwe ji sê kenara pêk tê û dema ku em werin derdor û rûberê sêgoşeya xwe bibînin li cem me weke tu bêje du cûre hebûn. Cûreya me ya destpêkê sêgoşeya tîk, dema ku em werin rûber û derdora sêgoşeyeke tîk bibînin, rûberê wê ne hevdana her du kenarên li hev tîk, belavê di doa me rûberê sêgoşeya xwe ya tîk me bi dest xistiye. Dema em werin derdora sêgoşeya xwe ya tîk bibînin, komkirina her sê kenara me derdora xwe jî bi dest xistiye. Piştî wê nake dema ku sêgoşeyê li cem me hebe ev sêgoşeya me ne tîk bê bi giştî yanî sêgoşe bi giştî em ê çawa rûber û derdora wanekê bibînin li cem me ji xwe zagona wê nake rûber dema em bêjin em ê derdora rûberê sêgoşeyeke ne tîk em ê bibînin bilindahî hevdanî binkeyê belavî di duaya me rûberê sêgoşeya xwe me dît dema ku ne tîk bê. Û derdora wê jî komkirina her sê kenarê wê nake me derdora vê komkirina sêgoşeya xwe me bi dest xistiye. Li vê dê xwendekarî me yê hêja û delal bi sêgoşeyê û bi dîtina derdor û rûberê wê nake em têne dawiya waneya xwe. Li vê dê em ê pirtûkê xwe li ser hîndarî vekin û çend pirs jî hene em ê bi hevdu re çareser kin. Xwendekarê me hêja û delal li cem me du pirs hene weke em dibênin li ser tepê em ê bi hevdu re çareser kin. Li vê dê pirsa me ya destpêkê li cem me sêgoşeyek li cem me heye em ê rûber û derdora vê sêgoşeyê bi hevdu re bibînin. Li vê dê destpêkê dema em bêjin rûber. Rûberê sêgoşeyê çi dibêje û em ê çawa rûber sêgoşeyê de li vê dê bibînin. Li vê dê ji xwe wekî em berî niha em fêr bûbûn bê sêgoşeya xwe me çawa rûberê wê nakê me didît bilindahî hevdanî binkeyê belavî hijmara dido. Xwendekarê me hêja û delal wekî em dibînin me zagona xwe ji xwe me nivîsî û em ê ên zagona xwe bi awayê hijmarî jî em ê binivîsin. Ji xwe rûber wekî em hevdû re fêr bûne bi tîpa sa hatiye tê nîşankirin. Bilindahî hevdanî binkeyê ji xwe bilindahî li cem me hijmara sisî ye. Hevdanî binka deha û belavî hijmara dido. Dema em werin em bêjin sê hevdanê deh sih didê me belavî hijmara dido li cem me 15 didê me. Bi vî awayî me rûberê sêgoşeya xwe dît. Dema em werin em bêjin derdorê. Em ê çawa derdora vê sêgoşeyê bibînin? Ji xwe em ê dîsa ên zagonayê binivîsin. Komkirina her sê kenara em derdorê dibînin. Bi tîpa pa ji xwe me nîşan kiriye û komkirina her sê kenarê wê nake ji xwe weke em dibînin binka deha komî şeş komî hijmara şeş ji ber ku sêgoşeya me du hem kenara her du kenarê wê na yeksanî ev in ge a yeksanî ge f ye her du jî kenarên du hem kenar in. Pîvana her du kenara yeksanî hev in. Em ê ên, em ê deha komî şeş kin 16 û komî hijmara xwe ya şeş jî kin 22. Bi vî awayî xwendekarî me hêja û delal pirsa xwe ya sêgoşe derdor û rûberê wê nake me me dît û me çareser kir pirsa xwe. Li vê dê pirsa me ya duwa çi dibêje? Li cem me kenarên rastên hev heye dibêje em ê rûberê wê nake bibînin. Rûberê kenarên rastên hev em ê çawa bînin? Zagona wê ji xwe destpêkê em ê zagonê binivîsin. Zagonayê nake dibêje bilindahî hevdanî binkeyê. Bi tîpa sa ji xwe nîşan dikin. Bilindahî li cem me hijmara sisê ye, hevdanî binkeyê çiqas e? Heft e. 21 santîm didê me. Bi vî awayî xwendekarî me hêja û delal pirsa xwe ya ku kenarên rastên hev rûberê wê nake me bi vî awayî me çareser kir. Bi çareserkirina va her du pirsa di hindarî de xwendekarî me hêja û delal em têne dawiya waneya xwe li rûpela 112 heya 113 çend pirsê dî jî dimînin hûn jî weke karê malê hûn karin çareser bikin. Heta waneyeke dîtirê hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.